Merhaba bana, ez Meryem. Eci Mirza. Eme iro Esmaül Hüsna yani name Xuda Teala devam bakın, kam despe bakın. El Hakem. Evi di navbera mexlûkên xwe de bi edalet hukm dike. El Adl. Evi di navbera evdên xwe de bi dadmendî hukm dike. Îcel li ti kesî zilmî nake û bi gunehê ti kesî jin ceza nake. El Basir. Evi her çi qas hûr û biçûçik bê jî her tiştî dibîne. Ew li ser her tiştî bîne û dîdevan e. El Semî. Evi hemû dayngan dibîze û bi tevekî zimanan dizane. El Muiz. Evi kê bixwaze ezîz dike. El Muzil. Evi kê bixwaze bêrûmet, rezîl û zelîl dike. El Muid. Evi piştî mirinê mirovan sed dike. Dek wan xelat û celat bike. El Kebir. Evi xwedî mezinatiyê ye û ji her tiştî mezintir e. El Ali. Evi zat, wesf, qedr û qehra wî bilind e û di ser her tiştî re ye. El Şekur. Evi spasiye spasdalan dike. El Gaffar. Ê guneha wê dişêre û mağfiretê dike. El Vehhab. Evi dayîn û kerema wî digihîşe mexlûkên wî û ji her kesî re dayende ye. El Gafur. Evi xwedî mağfireta pir e. El Halim. Evi lezî li ezebdayîna evdên xwe nake. Dige ku dikare wan bide ezebdayîn jî. El Azim. Evi xwedî mezinatiyê ye û bilindiyê ye. Erê hevana me îro çarde hev naxwandin. Heta vidî gidin eman xuda bin.